گەلی دۆست و هەڤالێ من بکن پرس و سوالێ من دەهون بگرین لە حالێ من تەنێ مامەدە هیجرانێ حەبیب و نازیدارا من تەبیب و گولزارا من چەوا بێتن هەدارا من نەبێ حازر لە مەیدانێ ji dûrbûna te zîbayê dinalim ez wekî nayê wekî Mecnûnê Leylayê dikim gazin ji dewranê Reqîb eywah te ez kuştim ji mehbûbê te ez hiştim ji belgê rewneqî şiştim wekî dara zivistanê Deka beske ji vê zilmê bike carek li min hilmê te ez kuştim bi vê kulmê nehiştî bê me eywanê Heta kengî bikî kînê ji dil rakî cûvê xwînê eger dilber me bîr bînê te min net der beyabanê Acêb derdê mezin fîrqet li dil da agir û hirqet eger ku lê bikit diqqet kesê dîtî tenê zanê Nedî kes min di vê dewrê wekî xwe qet bi vê tewrê Reqîb ser wî bikit cewrê bibit carek bi talanê Reqîb guhdarê min her dem li min zêde dikit sedxem nehêj cerha bikim merhem mev hala Xwedê zanê Nesîbsî şübhê min nîne ji hicrê min ceger xwîne bi lütfa xwe tu bîr bîne evî ebdê derê zanê Di vê dewrê çi totakim di şêva de xewê nakim te nazdarê ji bîr nakim dixwim sondê bi Qur'anê Heçî hubba te dilmê te li dil hicra te bû pê te kî ye ew kes bila bê te nekit feryad û fîganê Nizanim dê çi bêjim ez li vî halî ji mêjim ez ji dil hêstir dirêjim ez wekî tavê di baranê Xema eşqê gelek zor e dibêjim behrekî kûr e fîraq û westetê dûr e me ev reng dî ji dewranê Elî beske ji nalînê tu nawestî ji kalînê sebir ke wek memê zînê ew e derman ji tibxanê